Spasiya te dikim. Her bijî, her bijî, her bijî. Spasiya min bi te çi kiriye? Teyare çêkirîne spasiya min dike, bi te qîtar çêkirîne mam, xolî seriye, mam ez hatime, ez jî hatim xwe kîleka pîvaza kirim, nanê bi tirsî bi xwe min re bi me be. Tu ez pîvaza dikey? Ez her roj wekê dixwim. Her rojeka pîvazê ez nexwim ji keşmêja enkiro minkiro hestîkên min jî daqutabin. Mam xele be yê çi hînê mayne pîva fas fasuliyet kofî enanî be. Gelek spas belê bînerê nêja. Ev vebûn sohbetê Mam Ekremî jî derbarey bihayên kelûpela taybetî pîvazê. Niha pîvaz giran bûye li bazaran de ku li gomirka 1600 de tête kirîn li dukana jî ev pîvaze bayê wê 2000 dînar e. Ev jî rastî gelek giran bûye. Xerîd kirît an ne piştî giran bû. Yani xwesta xelkî ser heye û kirîna xelkî jî her berdewam e. Ev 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 çendê ev e bo. Bu çi ev erzan e? Ev ji heriya Îranî ye. Xelk vê naxwid. Xelk vê naxwid ya dest xwe kar hûn ke hûn ke piza piza vê hemiya riziye mam. Te xêre mal Kurdistanê kengî xelkê pîvazê sor dixwarin. Spas. Ya Rehman. Belê mam.